Hûn bi xêr hatin. Seraxa qiralan û qiraliçeyan. Davet kirin li vir bi tera xwe popüler in. Lê divê hûn pêşî davetiye bistînin. Wey mala min ê. Şxalê! Balonekî nameyan tê. Wan! Nîşana malbatê aydê dotmama xalçe smak ye. Ew îşe min davetê şahiya reqsê dike. Erê! Hey! Bi kavaliyê xwe re werin. Ez êdî demek wiha kindê qavalyekî ji kulînim. Yekî hilbijêre, ev hemû sadiqî te ne? Ji xwe mesele jî ev e. Bi te divê ez kîjanê hilbijêrim? Qiralê min ê hêja, ew gişegî din, mêrxas in, henûn in, dilpak û ciwan mêrin. Hewsê kes fikarim te re biriqîsin. Çima tu pêşbirkekê biçûk çênakî? Ê bi ser bikeve wê bibe qavalyeyê te. Ev çima bisekînin? Bêlem diriya xwe de herin. Qiraliçe li benda me ye. Kraliçe bendê ezim. Mahê herî hêz nezim. Vegerin! Dora min e. Ey şevlayê tê ezim. Xolê, ew dînekî beradar ye. Ji bo çi tu li ber xwe didî? Acele bikin, acele bikin. Mixabin qiralîçe gel pola, tu ser neketî. Min dixwest ez her duyan jî bibim. Lê dibe ez yekî tenê hilbijêrim. Ev pêşbirk ji wext wendakirî û pêve ne tişteke. Vaya diyarê ji bo vî kariyê herî baş ezim. Bidomîne, ez zilamê şahiyên şevê me ha. Ana me fehm bikin. Ferz bike ku tu çûyî partiyê. Tu yê hevala xwe çawa bidin naskirin? Ez maçeste qiral mîmî, ez ezim. Divan meseleyan de kes di ser min re tune ye. Welhasıl ez pir baş bûm. Ne wisa? Hela şxwelê, divê te ez bidama naskirin gêjo. Kalê re ben mîmî. Tê tu carî neguherî. Îca dora te yê yamyam. Li wê masê rûne û ferz bike tu li şahiyayî şevî. Şxwelê, qeyl mala te çetin tune. Taştê çi be ek lillaw. Ramusan kar re ben wer xuyaye ku ji ber ku qavaliyek ji xwe re nediye wê nece şahiyê. Çi heyfe ku ez beqeqî nûçekî hanê ji rêzê me. Xwezî ez qeşeng bûma. Ji vê berde. Dika we hinekî bikene. Niha ez qet nikarim bikin. Vexta çûyîna şahî hatiye, lê hê min kes nediye. Bê qavaliyê jî nabe. Di davetiyê de dibêje qavaliyê xwe jî bînin. An cevalek. Çi? Xolê, te davetiye gişine xwendiye dibêje ya qavalyekî yan jevalekî xwe bînin. Ma ev tê çi manê? Qavaliyê? Dibe ku hevaleke keçik beşî. Te qez divê em biçin şahiyê. Ez bêm qey em ê di wê şahiyê de pir kêfê bikin. Wan ev şahî hek kirin welle. Leşkesî re nebêjin ha. Yum Yum's puffed up and grossly fat. One day sure to go splat. Always take your hat off the chair, or he'll squash it into thin air. Oh. Long live